دانەزانە یوحەنای عیمادکار di sala 15 de a padîşahiya Qeyser Tiberios de Pantînyos Pîlatos waliyê Costanê bû. Herodos serwerê celîlê bû. Birayê wî Filîpos serwerê herêma Îtûrya û Troxanîdayê bû. Lusanias serdarê Avîlînyayê bû û Hennan û Qeyafa serokahîn bûn. Di wê demê de gotina Xwedê li çolê ji Yuhennayê kurê Zekerya re hat. Îcar Yuhenna çû û li seranserê cemê Urdinê hîn dikir. Got xelk îmad bibin û tobe bikin. Da ku li gunehê wan bê bihûrtin. Çawa gotkitêba gotinên Îşaya pêxember de hatiye nivîsin. Deng yê li çolê bang dike. Rêya Xudan emade bikin, ji fêriyên wî sererast bikin. Her gelî wê tişi bibin. Her çiya û gir wê nizm bibin. Xwarî wê rast bibe û rêyên asê wê hûlî bibin û her mirov wê xilasiya Xwedê bibîne. Îcar elalet dihatin dago ji aliyê Yuhenna ve bên îmadkirin. Wî ji wan re got: Hey têşkên koremara, kê ji we re gotiye got hûn ji ber wê xezeba gotê birevin. De ka fêkiyê got li tobekirinê tê bidin û dest pê nekin û ji xwe re nebêjin İbrahîm bavê me ye. Ez ji we re dibêjim got Xwedê dikare ji van keviran jî zarokan ji İbrahîm re rake. Ji xwe bivir li ser qurmê daran, her dara goberê qenc nedê, wê bê birîn û bê avêtin nav agir. û elaletê ji wî pirsî û got: Naxwe em çi bikin? Wî li wan vegerand û got: Yê got di kirasê wî hebin, bila yekî bidê wî, yê got tune ye. û yê got xwarina wî hebe, bila ew jî wisa bike. Bacgir jî hatin da got îmad bibin û gotin: Mamosta, ma em çi bikin? Wî ji wan re got: Ji wî tiştê got divê hûn bistînin, bêhtir nestînin. Leşkeran jî pirsî û gotin: Lê em çi bikin? û wî ji wan re got: Bêbextiyê li xelkê nekin û bi darê zorê tiştekî ji wan nestînin û bi meaşê xwe razî bin. Ew xelk hemû di hêviyê de dima û li ser Yuhenna di dilê xwe de digotin: Ma gelo Mesîh ev e? û Yuhenna bersiva wan da û got: Ez bi avê we îmad dikim, lê yê ji min hêzdartir tê. Got ez nehêjame benê çaroxa wî jî vekim. Ew ê bi rihê pîroz û bi agir we îmad bike. Melhêba wî di destê wî de ye, da got bêndera xwe paqij bike û genim di embara xwe de bicivîne. Lê ew gayê bi agirê got venamrê bişewtîne. Bi wî awayî wî bi gelek tiştên dîn ji şîret li xelkê dikir û mizgînî bi wan tida bihîstin. Lê gava Yuhenna ji ber jinbira Mîr Herodos Herodîya û ji ber hemû xerabiyên dîn yên got wî kiribûn li wî hilat. Herodos li ser hemû xerabiyên xwe ev jî bi ser de zêde kir. Got Yuhenna avêt zindanê. Pirtûka pîroz, Encîl, Silav û Rêzquşk û birayên hêja.